Boro pitiliş mizgefta evrike biçûk tên Quranê lê dixwînin. Yani gelek mizgefta biçûk tên Quranê lê dixwînin. Me çi rêk hene ku em bişên evi biçûkê henê zêde bikeyin, yanî biçûka li mizgefta zêde bikeyin? Wiha rasa welê bikin yê berdewam bî jî ser xwendina Quranê û jiberkirina Quranê. Bo nimûne mirovek qesta mizgeftekê bike tu dibînî hindekî biçûka xwe de dewr û berê mirovekî dê Quranê lê bixwîne. Eger bo nimûne ev biçûkê tenê 10 nefer bin. Eger zelamekî bikete bi xwe bikete bi xwe bikete dersek wekî esbûane carekî. Her biçûkekî ji vana hezarê bidetê, hezarekî bidetê û digel wê hezarê jî şîretekê lê biket. Ez ji ber hindê vê hezarê deme hewe bo hindê çunkî hîn telebêt Quranê ne, hînê Quranê dixwînin, hîn dê miletî ava kin û her wisa hîn dê Quranê ji ber jî kin. Ve vê çenda henê di berê xwe de roj bo rojê biçûk li mizgefta zêde bûn. Û hindî xêrxwaz pitir lê bên, porekî gelekî kêm. Dibîte eger hindê ku mizgeftet me tejî bibin ji biçûka û em Quranê û sunnetê, sunneta Pêxemberî eleyhî selatû weselam nîşan bidin. Sehkê porekî gelekî kêm tu çê çend berê xelkî bideye mizgeftê. Biçûka bideye mizgeftê. Tişekî gelekî kêm jî. Û teb'en kêm nebîne. Dema tu hezarekê deye biçûkekê ji ber hindê ku ew yê tête Quranê, îhtîmale ew hezara henê jiyana û xirib guhorît. Bibîte daiyekê ji daiyên bisilmana. Bibîte alimekê ji alimên bisilmana.